علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kitaba me Kenzul Raxib şerha Mehel şerha Minhaca Newewî kitaba Celalê Mehellî ye û behsa me jî Faslun fî welîmetê li irsî behsa nanê dawetê ye. Belê Faslun welîmetul irsî sunnetun sunnete li subûtiha anhu sallallahu aleyhi ve sellem qewlen we fi'len ji bo hem gotin û hem kirinê Pêxember selam sabit e ku nanê dawetê sunnet e. Feqet ewleme ala ba'di nisaihi evet bi muddeynin min şe'îrin rewahul Buxarî. Pêxember selam nanê daweta hinkî pîrekê xwe daye bi du kulma ji ji ce ce. Hawê ku Buxarî rîwayet Bi kirî. muddeynî du mud, mud kîlo nine, kulm nine. Kulmê zêde ye yanî mid sa'u yanî kîlo û 50 gram a. Ê tamam wisa be hema hema li dora sê kîlo a, du kîlo û nîv wan. Belê. Kîlo du mid dibe dike du kîlo û 100 gram tişkî wisa dike. Belê zima. Wa ela safiyyeto bi heysî. Wa ela sifeyyete bi heysîn. Sufeyyete çima diyo? Safiye, Safi, he? Safiye ya, pîreka Peyamber Sallam nîne? Erê. Sufeyye nake, Safiye ye. Safiye, Safiye. Aha. Bi, bi Heysîn. Heys jî navê xorinikê ye, ne wisa? Heys navê xorinekî ye, ew e çortan e. Yanî ku em dibên çi tişkî navekî lê datînin, çend xorina qarişmişî hevdû dikin û dikine firin mirinê çê dikin a ew ye ew a. Ya. Navê kurmancî tu nizanî? He? Deqekî. Heys çi ye? Tislama. Tislama dibe ama. Wala nizam tişkî. Yanî xorinekî Wa êzikî xurme ye, rûn e, çortan e, avanan e. Heys e. Tamam. Tamam ez zana. Ve fî qewlîn kema hekâhu fîl muhezzeb. A Di qewlekî de wekî ku di muhezzebê de hatiye hîkayekirin, gotiye ew cih in. Yanî ve fî qewlîn. Ve fî qewlîn ew wecihîn. A Ve fî qewlîn kema hekâhu fîl muhezzeb ew wecihîn. Muhezzebê de dibê qewlekî şafî ew e. Îca di xeyrê muhezzebê. Di xeyrê muhezzebê de nabê qewlekî, dibê di wecekî gotinê şafî de. Tamam gotiye çi wacibetun ne sunnet e, ev welîma irsê wacib e. Welîmetul ursî sunnetun negotiye wacibetun. Tamam li zahiril emrî ji bo yanî normal emr heye, emr zahirê wî jî emr ji bo ne wucûbê ye. Fî qewlî sallallahu aleyhi ve sellem. Li zahiril emrî emrêk fî qewlîhi sallallahu aleyhi ve alîhi ve sahbihi ve sellem. Gotiye çi li Ebdurrehman bin Ewf ve qed e'rese û wî jî ji Ebdurrehman kurê Ewf re gotiye ew jî wextê ku nanê daweta xwe daye gotiye çi. Ve qed e'rese wexta ku ji xwe re zewiciye. Dawet kiriye gotiye ewlîm welew bi şat. Gotiye çi gotiye ewlîm. Nan bide welew bi şat. Nanê dawetê xwe bide welew bi şatî en hindik pezekî şerê. Belê muttefequn aleyhi ev hedîs muttefequ aleyhi ye. Wel ewwelu yehmiluhu alel nedbî ama qewlê ewwel hemla vê emrî kiriye li ser emrê mendûb e gotiye emrê wucûbî nîne. Deqekî di pêşê de got kî got sunnetun. Erê tamam. Û di pey de jî got wacîbetun. Tamam. Wel ewwelu gotina sunnetê yehmîlu ewlîmê ew emrê heml dike alen nedbî. Bê yanî emr sunnet. Tamam. Min jî wisa got evê evê yanî qewlê di diya wecihê di diya yanî emr ser zahirê xwe mane kiriye ama evê di gotiye emrê. Ê ewil ê ewil. Belê. Nana evê evê di diya wecihê di diya li ser zahirê mane kiriye gotiye emr ji bo wucûbê ye ama evê ewil ewî emrî li ser nedbê. Gotiye sunnet e, yanî pêxember gotiye erê, gotiye dawet bike. Ser sunnetê heml kiriye loma gotiye welîmetul ursî sunnetun gotiye ne gotiye. Belê, belê zuna. Wel îcabetu îleyha alel ewwelî a cewabdana bi bal nanê dawetê va li ser qewlê ku divê sunnet e ferdu eynîn, ferdu eyn e. We qîle ferdu kîfayetîn, qîlekî gotiye ferdu kîfayet e. We qîle sunnetun, qîlekî gotiye sunnet. Wel eslu fî zalike Asl di viya de. Hedîs û îza daa. Yanî ferz e, sunnet e, ferzul kîfaye ye, ferzul eyn e, çi ye eslê viye ev. Tamam ev îro ders rehet a. Îro em em harin em vê qoniyê biqedînin baş dibe zona ma. Umr qediya. Na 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 na. Umr qediya qediya. Êdî êdî ecele neke. Xwedê ji te razî be tu çîşkî min berdî em harin. Rehet ev cîkî em tê de man ez ji xwe e naçim ha. Hema cîkî wisa muxlaq çêbû hema ez disim. Cî de disim. Hedîs û îza daa ehedukum îlel welîmetî felyetîha. Peyamber sallam bê wextê ku yekî we dawetî bal nanê dawetê ve kir, felyetîha bira here ew jî here wê nanê dawetê. Muttefequn aleyhî. Felyetîha bira we here wê welîmetê. Erê ev ya muttefequn aleyhî. We salis qewlê sisiya yehmîluhu alen nedbî. A gotiye felyetîha ev wecê sisiya hemla wî kiriye li ser nedbê gotiye ne ferz e sunnet e. Çima jî Wel îcabetu îleyha ferdu eynîn, ferdu kîfayetîn sunnetun. Qewlê Şîa ku dibê sunnetun yehmîlu alen nedbî, emir nedb e. Çima? Muwafeqeten lil mucabî îleyhî. Yanî mecbûr muwafeqeta mucabû îleyhî. Yanî ew jî ku muwafeqet bike, ku muwafeqet neke belkî ne musaîd be ya îşî wî hebe neçe. A ji bo muwafeqeta wî gotiye sunnet e yanî ha. Yanî micabû îleyhî çi ye wî ji te bipirsim? Micabû îleyhî yanî evê ku tê cewabdan bi bal micabû îleyhî evê ku cewaba vê nanî bide nîne. Micabû îleyhî ê ku cewaba wî tiştî tê dayî gazî me dikin ji bo çi? Ji bo xwarinê. Tamam. Ê xwarinek mer here çûndin ferz e ema xwarin sunnet e. Piştî ku xwarin sunet e o helde çûndin jî sunet. Tamam. Anlaşıldı? Tamam ez ona xweş. Ve yedfe'u zalike hadîsu Müslimîn. Ev ya def dike yanî hedîsa Müslim dibê çi? Şerru te'amî te'amul welîmetî. Yud'a leha el egniya'u ve tutrekul fuqera'u. Ku en ne başê nana, nanê dawetê ye ku tê dawetkirin balva zengîn. Ew daweta ku, ew daweta ku. Ku e, tên, tên gazîkirin bi balva zengîn tên gazîkirin û feqîr jî dev ji wan tê berdan, tên terkkirin. Ve men lem yucibid dawete feqed asa Allahe ve Resûlehu. Û ev ya demekî def a vî qewlê sisiya dike a. Yanî def a sunetiyê dike. A, gotiye kî ku Kî ku feqet feqet asa Allah ve Resûlehu ew bêemriya Xuda û. Icaba nanê dawetê nede ew qarşî Xuda û Resûlê wî gunekar e. Ê ew hal de ku gunekar be dine sunet nine bû wacib. Belê. We sanî. Bû ferzul eyn ya bû ferzul kîfaye. Belê zona. We sanî yunzaru îlâ ennel meqsûde izharun nikah. We sanî qewlê ku bê îca ferzul kîfaye ye. E. Yunzaru tên hêrtin. Yanzuru. Yanzuru dinêre îlâ ennel meqsûde îzharun nikahî bidduai îlâ welîmetî. Yanî di vir de meqsûd pê jina ku daweta xwe îzhar dike, îlan dike nava xelqê de bi dawetkirina bi van nanê dawetê ve meqsûd jê yanî îzhara nikahê ye. Ê wezalîke hasilun bi hudûril ba'dî. Hinek însan jî. Îzhara nikahê jî. Hinek herin ji stiyê ênikê dinê dertê ferz û kîfaye. Yani hinek hazir bin yeterlî ye. Belê. Emmel îcabetu îleyha alel qewlî bi wucûbîha ama wacibdana îleyha bi bal nîkahê ba. Îcabeta bal welîmetê ba li ser qewlê ku dê îcabet wacibe. Wacibe. Fewacibetun cezmen wucûbe eynin ew kîfayetin alel weceyn. Wacibekî qet'î ye. Yan jî wa wucûbeka eynî ye, her kes gere bi xwe were. Hey wucûb e. Hey wucûb. Ama evê wucûbê, wucûba eynî ye li ser qewlê ew e. Tamam. Wucûba kîfayetê ye li ser qewlê dî ye. Yanî ku tev neçin gunekar in, ku hînkî herin guna ji ortê radibe wekî li mêja cenazeyê. Belê. Wa innema kana el muradu fil ehadîsî, meqsûd ji hedîsa welîmetul irsî. Ev di vir de. Ve innema kana el muradu fil ehadîsî welîmetel ursî. Temam, yani nan nanê dawetê ye ha, ne ba na başka nanê din nîne. Çima? Lienneha el me'hudetu indehum. Ew e ku yani me'lûm e li ba. Mesela em bêjin ehlê hedîsê. Li ba sehabiya, li ba musulmana dawet daweta nan yanî me ew kiriye. Ew ê ew ê bêje îja ku mesela di rojiya Remezanê de Seydayê Mela Weysî meriv dawetî mala xwe bike ya merivekî feqîr û fuqara dawet bike wê ew çawa be? Ema xeyruha xeyrê nanê welîmetê ku hinek meriv dawetî nan bikin ew jî ke welîmetil wîladetî wekî ku Sabî Xwedê sabîkî li deyekî gazî me dike wel xîtanî sunnet e ew ya fe mustehebbetun qet'a ev ya musteheb e ne ferz û kîfayet û ne ferz û eyn û ne wacib e. We qîle alel xîlafî qîle jî gotiye na eynî xîlafa ku li nanê dawet de heye di vîya de jî heye. Wel îcabetu îleyha mustehebbetun qet'a cewabdana bal Welîmeta xeyrê welîmeta ersê musteheb e, kesî. Weqîle elel xîlafî, qîle gotiye na ew jî, cewabdan jî eynî weka ew kê ew jî xîlaf de hinga gotiye wacib e, hinga gotiye ferz û eyn e, ferz û kîfayet e. Belê. Ve înnema tecibel îcabetu ew tesunnu a kema teqeddeme bi şert. Ve înnema tecibel îcabetu Ew tesunnu ya tusennu ê. Menê ya menê îcabekirina bal welîmeta irsê ba. Em bêjin kîngê wacib dibe ya kîngê sunnet e ema bi we wan tiştê ku me got bi şert, şertê wî heye. Ha bi şertên ev şert ev in. Ella yexussel exniyâ'u Bi şertî ella yexussel exniyâ'e. Tamam. Tamam ez ona. Bi şertî ella yexussel exniyâ'u seyda bi dawetî. Exniyâ'e bi dawetî. Ha ha evî merivî şexs şexs xas nekiribe zengîna bi daweta xwe ne wisa? Ha sadece gazî zengîna nekiribe. Fe în xessehum biha na na sadece gazî wan kiriye sadece gazî zengîna kiriye xasê bi zengîna ye. Eger ku sadece gazî zengîna kiribe meriv naçe. Ne wacib e me vana yani vê. Nanê nanê ji bo xwedê nine nanê riyakarî. Tamam. Fe în xessehum biha eger sadece zengîna dawet kiribe întefa telebul îcabetî anhum ew çaxê teleba bal vê daweta anê ba ji xeyrê întefa telebul îcabetî anhum anhum anî an lexniyayî ha. Anhum ji wanê ku tê tên gazîkirinê. Yanî bi wan, yanî enhum. Yan Taleba taleba îcabetê ji wan xeyrê wan nefî dike. Fein xessehum eger sadece gazî zengîna ke bîha xessehum bîya bi nanê dawetê. Yanî nanê dawetê xasê bi zengîna bike. Întefa talebul îcabetî anhum Taleba îcabetê ji wan nefî dibe, yanî ku wacibiyet ji ser wan radibe. Çimkî nan gere her kes bê gazîkirinê. We ya xwe de en azin de feqîr û zengîn tev bên gazîkirinê. Sadece zengîn bin dibe ev ya riyakarî ye me naşe Îcabet li ser tevlîka riyakarî ji ser ji ser zengîna bi xwe jî îcabet radibe heta yed'ul fuqera'e me'ehum heta ku feqîr jî bi wan re tune bin. Belê. Ew çû. Ve en yed'û ve en yed'ûhu fil yewmil ewwelî û di roja ewil de gazî wî bike. Di roj sê roj Yanî ku daweta roja ewil be. Yanî mesela mirik rokî di du sê deh roja wisa li ser hev nan datîne ku roja ewil be meriv cewab dide hema ber du sê na. Na belê. En yexussehu bi dawetî bi nefsihî ew bi Mirsalihî. Mirsalihî. Ya ew bi xwe yanî wî wî bi xwe dawet bike yanî. Yanî bi xwe ewa jê re bêje filan kes filan rû daweta me ye nanê me ye Ya jî ji yekî re bêje divê tu jê re bibî. We ya xwe bike mektûb bişîne. Mektûb bişîne ya mesaj bişîne ya tişkî bibêje. Ha fe în fetehe darehu. Çû derî wî vekir we qale liyehdur men. Ha fe în fetehe darehu mêrik derê xwe vekir. He? Mêrik derê xwe vekir. Devê xwe nîne dare wî ya no, derê wî çû vekir. Mêrik derê xwe vekir, negot devê xwe vekir. Herê, derê xwe vekir, ez zonan derê wî vekir, derê wî weq he fe in fetehe darehu derê xwe vekir weqale. Derê xwe yanî em ê derê xwe ji miletê re vekir, yani derê xaniyê xwe, weqale got liyehdur men şae. Gazî nake, hema dê kî tê bira were. Ew men şae min filanin ji filan kes û filan kes filan kes Ew men şae filanin. Ha ji filan kesî ew fela. Yanî kî dixwaze bira were we ya filan kes kî filan kes kê bixwaze bira ew were. Ew menşa ye filan ha xweş tamam a fela tatlub el icabetu huna îcabet di vir de nayê talebkirin jê yanî. Çima îcabet nayê kirinê çimkî derî vedike divê kî dixwaze Na na dawetîka dawetiya özel nîne dawetiya xusûsî ji bo ne nîne tamam. Kî dixwaze ne dawetî ye çima ne dawetî ye çimkî mêrik wexta ku tu wî dawet nekî xwestina wî nîne kî. Xwestina wî nabe dawet ji te re. Tamam. Tamam. Ve qewluhu fil yewmil ewwelî di roa ewwil de Ve en yed'uehu fil yewmil ewwelî ku dibê ya. Tamam. Ekmelel murade bi îştîratî bi qewlihî a tamam kir. Ekmelel murade muradê tamam kir a bi îştîratî bi şertkirina bi qewlî fe în ewleme selasen a Got îca sê roa li ser hev dawet daniye, lem tecib fi sanî qet'a roa di diya cewabdana wê ne wacib e. Roa ewil wacib e, roa di diya ne wacib e. We îstihbabiha fîhî ama di di We îstihbabuha, îstihbaba welîmetê fî di saniyê de dûne îstihbabî fil ewil. A, eger em bên mistehebtî jî heye di eva ewil de, di eva di diya de îstihbab tune. A di diya de, a di diya, roa di diya. A we îstihbabuha fîhî, Mustehebbûna di eva di diya da, dûne îstihbabiya fil ewwelî. Değera wî bi qandî a ewil nine, kêmtir e. A, tamam xweş. We tukrehu fi salisî, mekruh e di roa siya da ku meriv rokî çûy, di duya yî çûy, law bes e. Rokî dawet bike dibe, roa di duya jî olur ama roa siya ku meriv mekruh e, gere Ku meriv here dêmekî endî. Ji heddê xwe derdikeve. E, rast e. Qale sallallahu aleyhi ve sellem, El-welîmetu fil yewmil ewwelî heqqun. Heqqun. Nanê dawetê di roa ewil de heq e. Tamam. We fis sanî me'rûfun. Ew jî bellî ye. We fis salisî riya'un we sum'atun. Ku roa siye jî nan deyne, înî dibe riyakarî û dibe navê dengê dinyayê. Rewahu eshabus sunenil erba'e. Ew eshabê sunenê erbae vê hedîsê rîwayet kirine. We la yehdurehu li xewfin. Minhu lew lem yehdurhu a neyê ser nanê wî ji tirsa wî xewfen minhu lew lem eger ku neyê jê tirse yanî. Yanî ji bo ku jê tirse tê gere dûrî dîsa tune be. Tamam. Ew teme'e fî cahîhî ya em bêjin hakime sawcî ye Ya tê tê belkî qencîkî bi min bike hingî pera li wê derê bike. Bel bel nebe bel yekûnu li teqerrubî yanî teqerrubî îlellahî be ew teweddudî ya ji bona hezkirinê be. Fe în ehdarehu ey deahu hat yanî lil xewfî ew teme'il mezkûrîne ji bo tirsê ya ji bo wê teme'a cahê. Fe în ehdarehu wî hazir kir Ey deahu lil xewfî ji bo ku jê ditirse wî gazî kirê. Ha îja. Ew tam'î yaxud de ji bo ku tişkî bidê kê el mezkûreynî tam'a û xewfa Ez zonan efwen îja xwe yê nan xwe yê nan ji bo na van tişta gazî dikê kê ha. Erê. Jê ditirse mesela em bêjin yekî eskeriyê ye ya ji bo na cah û meqamê wî em bin yetkîlîkî dewletê ye. A gazî wî dike. Wextê a ji bi van nava, bi van xaye, hedefa gazî bike, întefa anhu telebul îcabetî, ji wî şexsî ew kare neçe. Yanî ew evê ku jê tirs, jê tê tirsandin ya ji meqamê wî tê telebekirin, kare neçe. We ella yekûne semme men yeteezza huwe bîhî ew la telîqû bî mecalisîhî. Gere nebe. La yelîqû bîhî mucalisetuhu. Ah, gere nebe li wê derê yekî ku eziyet bidê kê. Yanî hera serin wî nanî em bêjin yek li wê hebe dengê xwe jê dixwaze. Ya neyarekî wî li wê heye ew ê zirarê bidê kê, kare neçe. Ha, ew la telîqû. Yanî hinkî ku li ser wî nanî pê eziyetê vî merivî bibîne hebin bila neçe. Ew telîqû bîhî mecalisetehu, ew la telîqû bî mucalesetuhu. Ya jî hinkî wisa hene ku ne layîq e eviya bi wan re li wê de rûnê. Mesela kel erazîl, hinkî însanên rezîl hene. Mesela eviya here nava wan de. Gele wisa henek menekê efû bin behsa pîstî mîstiyê dikin filan bêvan dikin. Eviya here nava wan de rûnê jê re yaqişmiş nabe, kare neçe. Fe în kane Eger ku bibe fehuwe me'zûrun fî texellufî. Eger. Fe în kane, eger men yeteezza, Ya men la teliqu bî mecalisetehu hebin, eh. Fewe me'zûr. Avî merivî me'zûr e, fî texellufî ku ji para ketiye nehatiye ser na. Neçûdinê de uzurlî ye. Tamam. Wela munkerîn. Gere munkerekî. Wela munkerun. En la binê. Kukî ve en la yekûne semme men yeteezza ve en la yekûne semme munkerun. Tamam gere munkerekî jî li ser wî nanî tune be. Ke şurbî xemrî. Yani tiştekî ku bêemrî ye tune be. Tiştê menhiyatê tune be. Tamam ez zonan. Yanî nanê nanê mewlûdê be jî nanê mewlûdê be jî ya nanê dawetê be ya nankî be araqê li berê Mesa didin miletê we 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 darbî melahî ya em bêjin nanê nanê dawetê ye mesela me li fêra dixwin de anîbû zirnê def û zirnê anîbû wê derê seyda got wele me li ser nanê wan me got wele seyda em nayên em feqî bûn me got wele em nayên got law di kîtabê fiqî de derbas dibe meriv ku here bi meriv dev jê berdin gere meriv here min got seyda wele ji xwe heta niya lêxistine Ana dawet qediyaye indî wextê nane wala em nayê. Îca we derbî melayê. Em Welayî kî bêjim bû sebebê min ê ku ez ji gund rabûm. Belê. Yekî gundî ez ana navê bêjim jî tu baş nas dikî ez nabêjim eyb e. Min navê nebêje belê. Gazî kir got ez neçim dawetê ez wekî surekî tê li mêjê daweta kurê wî ye. Got tu nayî dawetê min got na got mele filan filan hatine min got hatine jê na. Ma wexta ma ku were mewlûdê, bi gola navê mewlûdê li cihê zirnê naxwîne. Wele piştî wî jî mewlûd îca piştî bû li mêjê îca wexta tam nane. Yanî îndî berî li mêjê ku were mewlûdê bixwîne bi gola navê cihê zirnê mewlûdê naxwîne. Paşî ku were îca nan bixwe bi gola navê nayê zirnê jî naxwe. Wele kîna xwe ji min hilanî heta min rakir. Erê îşta. Yanî me em neçûn. Em neçûn Seyda çû. Seyda mesela bi zekatê li wê der bû. Ji wan hinkî çekilmiş dibû rabû çû. Em neçûn. Belê zoran em derbas dibin. Yanî ku aletê lehwê jî li were lêxistin li ser wî nanî meriv kare neçe. We îstî meriv gere neçe yanî ha. Na na yanî ew wucûbiyet û o ferziyet û o sunetiyet filan radibe serê ha. Ew yanî ji xwe bikere meriv here teşwîqa wan însana di le'bê de dike, di xerabiyê de dike, di heramiyê de dike. We îstî'malu ewanî zehebî wel fîddetî yan jî. We îstî'malî, we îstî'malî. Teşwîqî we îstî'malî. Ez zonan me got wela munkeru wela we îstî'malu we la yekûne We îstî'malî, ew munker jî ke îstî'malî ewanî zehebî. Ha tamam. Û ya jî firaqê zêr û zîv îstî'mal bikin. Wekî mesela li vira Ku Mehmûd Axa ji bûna Turgut Ozal nan danîbû di firaqê zer û zîv de. Wisa gotin me nedîtiye. Ew jî çûndina ser nan heram e. Feîn kane, feîn kane yezûlû bî hudûrîhî. Ha eger here ew ê van munkera rabin bi çûndina wî, felyehdûr, bira hazir be, îcabeten li dawetî ha. Sadece bira daweta wî cewab bide we îzaleten li mülkê. Felyehdûr, huzûra wî îcabeten li dawe. Tamam. Cewaba gadîkirinê. Erê we eynî zeman we îzaleten li mülkê. We îzaleten lil munker. Her du. Yanî hem ji bo vî hem ji bo vî bira here. Bira here. Fe în lem yezel bî hudûrî. Eger here jî ew ê disa ji xwe lêxin, herume el hudûru, heram e ku hazir bibe. Lîennehu ker rida bil munkerî. Ew wekî razîbûna bi munkerê ye. Yanî ku tu herî li berê rûnê û li ber te lêxin û lêxin û li zirnêxin, ev ya çi ye? Ew wekî ku mev razî dibe bi munkerê. Fe in lem ye'lem bîhî, eger nizanbe heta hedere, çû nêrt ku way a walla way def û zirneyê lê dikeve, niha bim ew ê wan men'e bike, fe in lem yentehû, eger men'e nebin, wecebel xurûcû, wacib e ku derê ji wê derê. Walla ev ya kuş. Îlla îza xafe minhû. Yanî fiqh Fiqe her tiştî tê de açix e, net e. Em bê xwedê, bê emrî net in. Yanî meriv çi bike nezanî di ortê de tune. Fe belê. Fe în lem yentehû, eger men'e nebin wecebe el-xurûcu gere derê ji wê derê. Îlla îza xafe minhû, wextê ku bitirse ji vî merivî, bitirse ku derê û ew ê Îlla îza xafe minhû ji xurûcê bitirse. A ji xurûcê bitirse. Çawa? Bi en kane bil leylî, şeve. Feyeq'ude. Ne wê de here. Feyeq'udu karîhen we la yestemî'u. Ew ew ça rûnê. Rûnê ama ac bi îzzê rûnê. We la yestemî'u godarî sa'na. Welew kane l-munkeru mutexellifen fîhî. Eger munker. Welew kane l-munkeru muxtelefen fîhî. Eger qarişix be. Yani ke şurbî. Na, îxtîlaf nîbe. Li cem hingî ulema heram e, li cem hingî helal e. A ke şurbî nebîzî weka vexwarina nebîzê. Nebîz? Nebîz şerabek ye di mezhebê Henîfîya de. Helal e. Helal e. Mer pir nexwe mer serxweş nabe. A. Eviya nêka jî Ebû Henîfe jî dibê heta bixwendî pê serxweş nebe nikare bixwe. Eviya di mezhebê Şafî de jî dibê kî yek damlekî yanî pirê wî jî serxweşiyê çêke heram e. Li gorî Şafîya heram e li gorî Henîfîya helal e dîsa jî ew ê neçe. Erê. Welew kane, welew, ne wisa ew li welew. Welew kane el-munkeru muxtelefen fîhî ke şurbîl nebîzî haruma el-hudûru ala mu'teqidî tehrîmî li ser Şafîya heram e. A xweş. Wa minel munkerî, a dîsa ji munkera de ye, fîraş û herîrîn. Wa minel munkerî, bêemriyê Xweda ye ku meriv gere neçe. Tamam. Na na yanî ku mesela evana ji munkera tê hesabê, belê, fîraş û herîrîn. Yanî vay cilê hevrîşim li wê de raxistiye. Wa sûretu heywanîn menqûşetîn. Û rabiye di dîwarê xwe de li ser perdê xwe, li ser ewkê xwe fotrafê heywana neqş kiriye. Ela seqfîn ew cîdarîn ew wîsadetîn. Ya li ser emê tawanê xanî. Şerê bike kelîmekî bêjim. Tabî tê alîkî din a çewirmîş bikî jî ama mê bêjin dixwazî çewirmîş xwe tin çewirme. Yanî serê dîreka dixin. Engîn tê min kerî fîraş û herîrîn we sûretê heywanî menqûş e. Tamam tamam. Ela seqfîn dîwarek ew cîdarîn ser tawanek dîwarek we ya balgîkî. Mensûbetîn ew sitrîn muelleqîn bije sitrîn muelleqîn te bene we. Belê belê. Ew sewbîn melbûsîn ya cilekî tê li xwe kirin. Ema ez olan yanî ev fotraf fotraf li gorî hinkî mezheba ew qasa hişk e û ew ke yanî li gorî temamê mezheba. Mesele ne ew e. Mesele ku bê asmîşkirinê bê bilindkirinê tezîm e. Ev ya dibe pût. Mesele ev e. Ez olan pût Evê ku bi ewkî wî were kirina, bi xebera wî were kirin, îbadetê wî were kirin. Wa, bi xebera pûta nayê kirin, ne wisa, bi xebera van rastînî nayê kirin. Efwen, efwen. Quranê dixwînî tu ranabî, ama ku ew ya bê xwendin tu mecbûrî rabî, kekê min, ca pûtinî ne çi ye? Na, na, ez, ez çikî didimê ma. Yanî mesela aniye, aniye fotraf kir wê derê, fotrafê kalê xwe daniye wê derê. Ya ew ya ayrî ye, ez ê te malê de daniye ji bo xatirlemê ez biya dengê xwe Ê eva ma ama ev ya divê yanî vay vay cîkî ku a ewa be gere tu neçiyê. Yanî ba qelbê min ev ya minkî ew diça enkî hişk diça. Yanî tu heqê bi fotrafa da milê nav sûret sûretê heywana fotraf. Sûrê heywana sûrê însana kîja daha daha nêzî nêzî pûtîtî ye? Na na e pût ez onan yanî ew pûtê ku menhî ye di îslamê de ne fotraf a. Fotraf nabe nabe pût a. Fotraf ne pût a. Yanî di vir de ji min re dibe dibe yaniş bi ma. Fotraf dexekî Ku fotraf em çûne Iraqê di Iraqê de em çûne hezî 89 ê de. Mene. Te çû kê derê her terefî dinê Saddam bû. Ez olam Her terefî te dinê Saddam bû. E tişkî di divê ma ewî navêm navêm ev mesela yek rabe mesela hakimê dewletekî ye rabe fotrafê xwe deyne û emrê xwe uygulamîş bike ew ayrî ye ez li malê fotrafê bavê xwe fotrafê kalê xwe yê ku wefat kiriye ez altmîş dikim. Ew ew yek temam nîbe sorun tune çi. Bira ku temam be zirara wî çi ye? Wala temam be. Ne pûta. Li gorî hinka zirarlî ye feqet li gorî hinka çimkî alîkî heye alîkî tune. Binê na na binê yanê alîkî hebe jî alîkî hebe jî ne pûte çikî qey emrê kalê min ji xwe wefat kiriye çi ye qediye ye çima bûye be pût ya ev ye ne pûta yanê ev ya belkî li gorî hinkî mezheba pût be ama li gorî genel mezhebê îslam ez ê ez ê ez ê paş. Di wijdanê kerê te re be ji xwe kerê te tune ye. Belê ez ê ew ku bikim ez ê ez ê li fiqû îslam û edîlet û min ê Kelîmê jî bêjim. Tamam. Di malê hinka da nivîsan nezanim filan şeyh filan şe filan şe filan şe tev şe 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 sultan filan. Tamam. Ya wana ne pûtan xwe ye. Ez olam. Ana rabin deqekî deqekî. Çi menfîetê wan heye Allah rizasî ye. Ez olam. Bavê mervin kalê mervin. Yanî datînî wê derê ji bo çi û datîne pêşiya alî qîbrê û wexta ku nimêj jî dike berê xwe wê de dike. Deqekî, deqekî seyda, efwen. Radibe mesela em bên şê fotrafê fotrafê dey heb şêx. Fotrafê dey heb şêx lê dixe. Wextê ku li wan dinêre belkî menewiyatekî ji wan dislîne. Maneviyat kî çi maneviyat kî? Na yanî mesela vî seydeyê şêx mesela riya Xwedê teqîb kiriye, vana însanê baş bûne, vana dostê Xwedê ne, vana ewliyayê Xwedê ne. Ji wan belkî maneviyat kî yanî ba qelbê min, ba qelbê me eviya ne Putin a. Yanî dibe em derbas. Tewhê Putin. Belê zulam. Mensûbetun ew setrun. Ya çi werin dikmişkirin ya jî perde olarak werin asmişkirin. Ew setru muellequn ya setreke ku tê daleqandin. Ew sewbin melbûsun cilekî tê li xwe kirin. We yecûzu durist e ma ela erdin we bîsatin. A li ser erdê ya li ser kilîmekî hebe yudasu pêlê were kirin we mexedetîn. Ya bide jer qetandin. Bike eger ewan fotoğrafa wan heykela eger ê ku li erdê bin meriv pêlê dike soruna wan tune. Tamam. Demek ewana ji bo tehqîrê re tezîma wan tune. Ama ku aşmişkirî bin heram in. Bitti gitti. Ez olam em li camiyê bûn. Îca fotoğrafê bayraqa İsrail li ser hewşa camiyê çêkiribû. Wisa di erda wî da, di erda wî da. Di erda wî da çêk. Bise bise. Îca kî çû da pêlê dikir, min dî yekî hat, yetkîlîkî hat. Ya û bi we vî awa çêkiriye sibê ro got soruştirmakî tişkî çêbe ji we re zerarlî be. Min got wela berî min çêkirine. Eleqa min pê tune. Yani di erdê de çêkirine û min li ser de diçitî. Belê. We mixeddetîn yettekî aleyha. Û balgiyekî ku meriv wisa pala xwe dêkê li serê hebe. Ha, yani ne li hewa ye, pala xwe dêkê sorun tune. Tamam. We meqtû'î re'sî serî wî jêkirî be. We sûretu şeceretîn ya fotrafê darê be. Wel ferqu, ferq ev e, enne ma yuta'u we yutrahu. Ew ê ku were pêlêkirin û were avêtin, ew muhanun mubtezilun. Ew ji bo teqîrê û ji bo yanê bêqîmetkirinê ye. Değersizliği ye, soruna wî tune. Ama Haramiyeta wî tune. Wel mensubu ev ê ku were asmişkirin murtefe'un. Qîmet jê re tê dan, a ji vira parî ji hev diqetîne ha. Yeşbe'u esname. Ev ya e. Yeşbe'u esname benzerê pûta ye, a ji ber wî Ewana heram e. Xweş. Yani ev vira parî. Ya Rabbi tu ji wan mensubata me muhafaza bikî ji şerê wan jî. Ez olam. Bes e babo, bes e, bes e. Bes e? Erê wele bes e. Ma zanî çi qat çû? Ez olam. Me çîşkî xwendiye, me hê nîv saetkî xwendiye. Bes e li o rojiya Remezanê, bes e, bes. Tamam, tamam ez olam.